Heciyê Cindî, Hêwarî, Para Duda, Caweka Nebixêr. Gawa ku Emmê Emed deyn li Îvoyê Simo kir, şev edî çûbû nîvê şevê. Îvo heman kî çavê xwe vekir û pêra pêra banz da ser xwe. Ji çi re idî wext e? Wî bi curekî enenekirinê pirsî. Dîkê nîşev idî bang daye û herdan pêra pêra lezandin, derketin ber derê xanê, hespê xwe destkêş kirin. Ya Xwedê, ya Xwedê gotin û siyarê hespa bûn ajotin. Xêlekî isa çûn te digot xewa wan hê nereviye. Gemên hespa berdabûn. Û ew heywanê bê zar û ziman ji xwe bi xwe re rê girtibûn. Bi riya xwe ya naz de dimeşiyan. Îvo wextekî paş xwe ve nihêrî û ecêb bibêjim ecêb girt. Xof bibêje xof girt. Hema agir li bajar ketibû dişewitî. Apo wî zûskava deyn li emê kir. Binihêr! Binêr agirekî çawa li şehir ketiye dişewite. Emê xew li serî ketî, bê hemdê xwe para ve vegeriya û bi destê xwe re bû pirqîniya wî keniya. Kurê min, wî gote Îvo, ev fener e, lempeyên şeher isa dişixulin, te jî tirê agir pê ketiye. Lê vê nasînin. Vêsandin e, gelek vêsandin e. Lê kûçeyên sere û îdareyên ku bi şev de dixebitin, Natemrînin. Xwe ev gund û qijle nîne. Şeherê mezin e nikare di tariyê de bimîne. Û li ser vê pirsê di navbera her di de dest bi xeberdaneka dirêj bû. Hesp firefira wan bû. Di tariyê de bi fesal diçûn. Evê te jî ketibûn xeberdanê û ji nişkê ve wan dengê mirovan bihîst. Cî jî cîkî xike xal bû. Xirabe bûn. Kelefe. Evên te gem li devên hespa xistin, dane sekrandin, destê xwe ber bi xençerên birin û guhê xwe dane ser xeberdana wan. Ew jî didune, emmê got, Hesin nîne. Çawa dizanî? Ew dibêjin hesp, sivî. Di wan xeberan ve min tê derxist. Ê de bira bên bigihîjne me, didine bira bibin çar. Ê îvoyê min, emmê zû bi ser de girt. Hela tu serê hespa bi vir de bike em riya xwe biguhêzin, paşê apê te ji te re bibêje. Û riya xwe guhastin. Her du siyarê din jî te digot fehm kirin çika ew kî ne û çi re riya xwe guhastin. Ajotin, hatin derbas bûn çûn. Hêja emmê da ser rê, Li pey wî jî Îvo. Apê emê gede xwe zeft nekir. Ew çi gilî bû tanî serê me? Niha wê ji me re çi bibêjin? Bibêjin wekî em tirsiyan çawa ye? Xêr, isa texmîn nakin. Emê caba wî da. Ew ê bizanbin me hirmeta wan girt. Lema jî wana me girt. Apê emê li vir çi hirme, çi gilî, çi dibêjî? Kurê min, wî dîsa giliyê xwe bi pêş de bir. Hespê zengû bike, bila para nemîne. Apê te yê ji te re bibêje. Axir ew ji Qersê vedigerin. Ji êla Ferhan Axa ne. Axir merivên êla me, merivên wan kuştine, Ji wê derê ferqî tune, mêr be jin be yek e. Kula min bipirsî, kuştina jinê hê kuleka giran e. Niha em dijminê hevdu hesab dibin. Li kî derê rastî hevdu bên, ew ê derpa xwe pêşin bigîn me. Lê ne mêrên me jî hatin girtin, ji wê re çi dibêjî? Ew rast e, lê mêrên me nehatin kuştin. Xûn ji ber xûnê ve nîbûye. Dîwan bira ya xwe bike. Lê ya me jî em bi destê xwe dikin. Heta ku heyfa xwe ji me hilnedin, rehet nabin. Lê wexta wiha gava ku me riya xwe gihast, me xwe ji wan re bibêjin ku em e neheq in. Lema jî me û we em gote riya xwe biguhêzin. Hurmeta we bigirin. Heke hûn e merivin pak in, bi riya xwe de herin. Ew tiştekî başqe bû. Wekî wan piştî wê yekê nemerdî bikira, bavîta ser me, ewî çaxî an Xwedê bida me an wan. Me ê şer bikira. Apê te yê revê nîbû. An wê bihata kuştin an jî berî wan bida. Min navê revê nedanî ser mala me lawo. Niha te fehm kir çika min ji çi re riya me guhast. Belê apo, gede caba wî da. Ez çawa bikim? Hînga min çavê xwe vekiriye an li ber bexa bûme an li ber pêz. Tiştê aha nizanim. Tu were giliyên gura ji biraziyê xwe pirs ke, wî çaxî tê bizanbî çika ez kî me, çawa bi destegulaş em digihîjine hevdu, çawa ez berî wan didim. Emrê te dirêj be law. Emmê got û mehîn zengû kir. Gavekî pêş de em xwe gund re bigînin. Hê wê pak be. Wî got û bi dengekî kewgirî strana Eliyê Xarziya nivand. Erê, Îvo gotê, ya me jî ji destê me çû. Kî bi hikûmetê dikare? Welatê Romê, emmê got, an bi destê zorê meriv merivên xwe xilas dikir an bi zora peran. Lê ev welatê Ûris e. Te bi xwe dît, herçî nedîtibe, dibe bîstibe çika Emerîk axa çiqas malê dinyayê reşand, çiqas da Sêdîmov û herçî din, lê berga tu tiştekî negirt. Erê, xort kire axê. De bi xwe jî Emerîk axa ye, qedir û hirmeta wî li cem dîwanê heye, hema dikaribûn bibaxşandana jî. Lê tu were. Qîzikê devê xwe neguhast. Dîwanê jî nikaribû ji zagonê derkeve. Zav jî bertîl xwaribû. Emerîk axê dabû gişkan jî. Devê gişkan bi deynê malê dinyayê girêdayî bû. Bira sax be Êzdîxan, bira sax be Sîpkaniyê, gişka jî alîkarî dayda. Lê nebû. Giş xeda çû. Dîwanê nikaribû kuştina ron nava nîvro veşarta. Mêrên ûris jî zagonê hez dikin lawo. Erê apo gede caba wî da. Lê got Egîtê axê gelekî belengaz bûye. Rast e. Xarina wî kêm nîbû. Lê merivê girtî wê halê wî çawa be? Hesab bike meriv sax di mezela de be, derî li ser kilîtkirî. Ne çiya ye tu li çiyê binêrî, ne gul û gîha ye tu lê binêrî, ne hesp e tu lê siyar bî bajoy, wekî qasekî bîna te derî. Halê girtî wê çawa be? Ew jî kurê axê, kiriye, xwariye, vexwariye, çûye û hatiye. Çi xastiye merema xwe aniye cî. Hilbet wê belengaz be lê ça? Lê got emir jî li ber xwe ketibû. Xort bû feqîrî. Kê tiştê issa di xewna şeva de dîtibû. Kurê axê, birazî axê girtî bin. Lê got ya ato qe talaşa wî nîbû. Got rebenî bi tenê digot ez bavê Hecê me. Erê lê kurê wî tine navê qîzika xwe daye. Got digot em çawa bikin? Girtin ji bona mêran e. Dilê xwe mekin Egît axa, Emirê axa, ez heme ez bavê heca xwe me. Zor e girtin lawo, wele zor e. Mirin ji vî halî çêtir e bavo. Hespên wesiyayî gihîştine coyekê. Devê xwe kirin nava avê û bû firefira wan. Siyaran dengê xwe nekirin. Paşê ku li coyê derbas bûn, peya bûn û destkêş kirin. Wekî din nedibû. Xelq girtî ew siyar bûna. Gund nêzîk bû û herda jî texmîn kir wekî bi berbangê re wê edî li gund bin. Gundiyên Dîgora Axê jî ne rehet bûn. Qerewilan bi gav û sihet li riya hefa gêlî dinihêrîn. Wekî mizgîniyê bidine axê. Gişk li hiviyê bûn ku ew e qîzikê devê xwe biguhêze û Egît Axa wê zûtirekî bê mala xwe. Riya Qersê di hefa gêlî re dihat. Gava ku qerewilên gund qeretû şibandin, edî nesekinîn. Herda jî banzda de gidî biliv ez hatim. Bi pêşiya wan de çûn. Wekî cabeka xêrê ji mala axê re bînin, pêşkêşa xwe bistînin. Revîn, revîn, Emmê û Îvoyê peya gemên hespa di dest de nas kirin û di cihê xwe de sar bûn. Her tişt fehmdarî bû. Te digot yek miriye. Gava ku nêzîkî hevdu bûn pirsîn. Kuro qerewil zarî bûn, gidî. Em bextê we ne, xêr e, şer e. Xwedê xêr û şer tevî hev kiriye, Îbo caba wan da. Wele deh sal dane emirê Simo, deh jî Ato. Qerewilan ducar kir. Hema issa! Wele giliyê min de tiştekî xêlif tune. Em jî niha pêşiya gişka hatine wekî tivdereka girtiyan bibînin. Wê zûtirekî wan bişînin Sîbîrê. Sîbîrê? Erê, Sîbîrê. Wan hê li çolê xeber didan, lê te digot gund hişyarbûyî xeberdana wan seh dikir. Fehm dikir wekî cabeka nebixêr hatiye. Yana na qerewilên niha bi şûnda bireviyana, siyaran jî wê hesp tijî bikirana, bajotana, bihatana. Lê ew peya bûn. Hesp destkêş dikirin. Ecîbek bi serê axê de û her di lawika de hatiye. Gune danê. Temamiya gund hilşiya ber bi mêrga Fero. Yê ku direviyan, yê ku digiriyan, yê pêxas, yê tana gore, gişk gişk bi pêşiya siyara de diçûn. Û gava ku çav bi reng û riyê wan, rêveçûna wan ketin, ew jî te digot di cihê xwe de bûne kever. Destê wan ji dinyayê sar bû û ji tirsana zar û zimanê wan hate girtin. Çika halê girtiya çi bû? Emerîk axayê kal jî hat gihîşte wan û hêja bû dengê Emê û Îvo xavîtin ser dest û piyên wî û gotinê, Axa em kor bin! Çi biye kuro? Gule derketiye çi ye? Na axa girtine ê xa nemirîne wekî hûn serxweşiyê didine min. Bibêjin çika halê egîtê min çi ye? Axa wele Gulîzerê devê xwe neguhast. Girtin deh sal dane egîtê axê, dehe Emir, dehe jî Ato. Wan ku ew xeber got, hêja zîwezîw kete nava mixulqet. Hêja bû şîn û girî. Te ku ji dûr ve lê binêriya, te yê bigota wele mirov mirine, kotel girê dane, hesp reş kirine, waye destkêş kirine tînine gund. Çend mêrên navsere gihîştin Emerîk Axa, ketin ber milê wî, cimata din jî hemin tevî hev bû. Her kesî xwe re digot û digiriya. Ji nava wê cimata giran de dengê kulfeta wiha zelal dihate bîstin, wekî cî bi cî dihate efirandin. Gava ku cimat sêrek bû çûne malên xwe. Emerîk Axa jî bi ser heşê xwe de hat, hêja ji Emê pirsî. Emê law lê axirî axirî xwe wê bişînin Sîbîrê. Sîbîrê? Erê wê bişînin Sîbîrê. Ew xeber wê deqê çû guhê her kalekî zemande, her dergûşeka li ber bistên. Sîbîr, Sîbîr dûr e. Dûr e. Hatin çûyîn tune. Berf e, bager, sar e. Dûman û mij, qişa, tarî ye, ro tune. Şev û roja wê tune. Sîbîr riya nehatiya ye. Dişînin wê derê wekî bimirin, bibin xwerê hirçê spî, guran. Sîbîr! Sîbîr qesasê serê mêran e. Lê gelo wê destê xwe ji girtiyan bişûştana? Na, qet tiştê isa nedibû. Dîsa giregirên Êzidîxaneyê berhev bûn, hatin, wekî dilê axê bikirin. Yê ku şekir danî, yê ku pere, wekî ji axê re bişînin. Dîsa giregirên Cemaldînan û Dilxêran hatin, tijî dîgora axê bûn. Rast e, ne şîn bû, lê baweriya te hebe her kesî jî di dilê xwe de şîn dikir, dixebitî dilê axê bikire, di ber bîna wî de bê. Carekê jî wextê ku cime tijî odeyê bibû, ode kimkimî bû, yekî dinyadîtî pirseke wiha got. Emerîk axa, bi serê xalê xakim, tiştek jî tune, tu yê lê binêrî çend salên din Egîtê axê hat. Hê bi ser xwe de hatî, hê pak, wê bi zimanekî mîna zimanê ûrisî jî bizanbe. Tek bira sax be. Wele bi navê Xwedê kurê Êzdiyan e, li kî derê hebe wê bê. Qe dilê xwe meke. Ji çira te nebîsiye gilîkî pêşên me heye, bira li şaristan be ne li goristan be. Wî ku ew gilî got, bi dilê gişkan xweş hat. Wan jî isa got. Wê demê hatin gotin wekî nanê girtiyan, kincên wan idî hazir e, gotî bi rê bikevin. Emerîk axa kir ku rabe hew dîna xwe dayê, Xortekî nenas qîzikeka biçûk di dêz de hate hundirê dîwanê. Axa wî xeberên xalezan. Ez birayê Hekşana jina Ato me. Ev jî zêrikê serê wê. Wekî din tiştekî wê tune. Hêvî ji axê dikim. Wekî wî jî tevî tiştên girtiyan bikin. Rûreşî dikeve ortê, ji mêrikê wê re bişînin. Xwedê we rûspî bike lawo axê gotê. Bextikê wê jî reş bû û cimet pêda pêda hêja bi xwe hesiya wekî li rûyê dinyayê jinikeka isa jî heye, mêrikekî isa jî heye. Wekî Am û tam diçe hinda dibe. Lê qîzika di hembêza xor de, Hacê, qîza Etoyê hêsîr, li cimetê nihêrî, nihêrî û got, Bavikê min çûye Sîbîrê, dayika min çûye Tirmixê. Te digot feqîrê ezberîk digot, wekî wê nêt û zelûliya wê paşê fehm bikira. Heciyê Cindî.